PKK kes nikare şengalê jî Iraqê veqetîne. PKK ji bo bercewendiyên xwe yên li şengalê bi berdewamî di nava êzdiyan da nakokiyan derdêxe. Piştî ku gelê êzdî, saziyên olî yên êzdî, hikûmeta Iraqê û saziyên navnetewî ji bo pêkanîna rêkeftina şengalê ketin nava tevgerê. PKK helwesta xweya êrişkar û wêrankar a li şengalê zêde kir. Ew koma li dora PKK ranta aborî û leşkerî dixwe, hem li dijî mêrê êzidiyên hemî cîhanê Hazim Tehsîn Bek daxuyanî dan û hem jî daxuyaniya xwe da gotin kes nikare şengalê jî Iraqê veqetîne. Li şengalê şebekeya ranta aborîya PKK heye. Di nava vê şebekeya rantê da grupa PKK bi navê Yekîtiya Eşîrên Şengalê komek avakirine. Di eslê xwe da ew koma ku li ser sînorê Rojava ji bazirganiya çek û tiryakê ya PKK sûdwerdigire. Dixwaze rewşa nediyar û alos a Şengalê bidome da ku deriyê berjewendiya wan yê aborî neyê girtin. Ev layanê hevkar û ketxwar a di nava êzdiyan da li gorî ajendaya siyasiya PKK daxuyaniyan dide. Herî dawî ji aliyê berdevkê bê pêkhateya PKK Dexîl Murad ve daxuyaniyek hat dayîn. Dexîl Murad di daxuyaniya xwe da got bila hemû cîhan bizane û şengal dibin ala Iraqê de tev digere. Di sala 1920 da ku dewleta Iraqê dameziriye, şengal bi dewleta Iraqê ve girêdayî ye. Şengal ji aliyê îdarî ve ser Musilê ye. Musil jî girêdayê hikûmeta navendî ye. Ew ê tu carî neyê guhartin û kes nikare wê biguhorîne. Helwesta me ev e, em dixwazin vê jî gel rabêjin. Di dîrokê da êzdî rastî çewsandinên mezin hatine û heftê û sê ferman dîtine. Erdên wan hatin desteserkirin, hatin koçberkirin. Her carê jin û malên wan wek xenîmet hatin dîtin. Lê tevî vê serbora nexweşî jî ji vaka êzdî tu carî ji hev qut nedibûn. Nakokiyên navxweyî çê nebûn. Li dora parazgeha laleş û qewlên olî hev girtin û heta îro hebûna xwe parastin. Zirara ku heftê û sê fermana nedaye êzdiyan, PKK dixwaze bi ji hev cudakirina wan bikihîne êzdiyan. PKK dixwaze bi ji hev belavkirina civaka êzdiyan vê civaka resena Kurdî ji nav bibe. Vê civaka resen a Kurd bi meclisa ruhaniya êzdiyan û parazgeha laleşa Nuranî hebûna xwe parastiye, lê PKK dixwaze di navbera meclisa ruhaniya êzdiyan û parazgeha laleşa Nuranî da balahiyekê çêbike. Dixwaze bi parçekirina civaka êzdî tenê ji bo ajendaya xwe ya siyasî komeke girêdayî xwe ava bike. Biriya vê koma berjewendî perest propagandaya xwe bike û êzdiyan berî hev bide û ji hev bijiqîne. Ger êzdî ji saziyên milî û laleşa Nuranî biqetin, wê karesateke ku bi fermana nehatî serê êzdiyan wê were serê wan. Binyatê êzdiyan ev sazî û parazgehên wan e. Divê pêşî li wan kiryaran û planên neheziyê PKK ya li dijî êzdiyan bêgirtin. PKK li Şingalê diwarê aborî siyasî û leşkerî da xwedî ranteke ew qas mezin e ku qet naxwaze dercê berde. PKK dest ji Şingalê berdanê ji bo xwe wekî xeteriyeke mezin dibîne. Ji ber vê yekê jî PKK dixwaze li ser ji hevbijîqandina gelê êzdî berjewendiyên xwe biparêze û ketxwariya xwe bidomîne.